qesediye, Gurmîna dil qesediye, Damarê dil qesediye, Gurmîna dil qesediye. Pîr û kal, jin û mêr, civak hemû qesediye, Pîr û kal, jin û mêr, civak hemû qesediye, Civak hemû qesediye, Civak hemû qesediye. Damarê dil qesediye, Gurmîna dil qesediye, Damarê dil qesediye، Gurmîna dil qesediye. تحيا قسد هي الأمل ثوارها شمس الوطن، تحيا قسد هي الأمل ثوارها شمس الوطن، ثوارها شمس الوطن، ثوارها شمس الوطن. دماري دل قسادية، كرمينا دل قسادية، دماري دل قسادية، كرمينا دل قسادية. هناس هست زوم بس جيان همو قسادية، هناس هست زوم بس جيان همو قسادية، جيان همو قسادية، جيان همو قسادية. دماري دل قسادية، كرمينا. Dema we xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM riya pêla FM 103.5 ji Qamişlo û derdora wê hûn li me guhdar dikin bi riya weşana zindî ya rûpela îzgehê li ser Facebookê Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Were me jê paşmakê Şef Hesen divê hevdîtina hunerî em ê behsa berhemeke nû bikin ji berhemên şoreşgerî yên ku behsa û ronîkirin li ser berxwedana Rojava hunermendê hêja Sefqan Orkêş li gel jimarek hunermendan berhemek bi navê Qesedê derxistiye. Ji bo ku em bêhtir nas bikin niha hunermend Sefqan Orkêş bi riya telefонê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be mamoste. Dema we jî xweş be û geş be û serkeftî bin şeva delal hûn jî û radya bûyer a ku berdewam e serê çend sala moral û hêviyê dide xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û ew jî beşeke baş e mana me nî li ser piya û dest û hestê we sax bû her sibeh ji xwe em guhdariya dengê te dikin hêvîkê te didime dest û hestê we sax bin. Gelek spas ji bo te mamoste. Ji xwe bi dengê we jî hunermendên welêt bê stranên we yên ku moralê didin xelkê jî rastî dilê me xweş dibe û geş dibe. Ka em behsa vê berhema ku niha em û xelk lê guhdar kirin Qesedê çawa ev stran û berhem hatiye amadekirin, gotinê wê kê çêkirine, awaza wê bêtir em ji te nas bikin mamoste. Kerem bikin. Ji xwe di hema gi şerek diqewim li devera me. Em em bi rastî wek hunermend em tu dizanî yanî hunermendên dinyayê tev di ji evînê, ji hezkirinê, ji lihevkirinê re distirên, ji xweşikbûnê re distirên, ji bedewbûnê re distirên. Îca ê me jî bi rastî em wek hunermendê Rojavayê Kurdistanê em carê em biryara me bi biryara xelkê me re yî. Xelkê me biryara berxwedanê didin. Û manê didin em jî em di wê baweriya hanê di go civak hemû gerek li dor vê biryara hanê xwe bide hev û piştgiriya wê bike. Îcarê di çarçoveya vê helwesta hanê de hatî ev strana hanê go hevalê me nî tev çandê. Ji me re dengek şandin bi rastî kekê Selman ji bajarê Dirbêsê got Sefqan got em ê bi hevdû re sibe daxuyaniyekê bidin got min li kêleka şervanê xwe ne îca bi stranî wilo dengek ji min re şand got hema em vêya hefz bikin em ê em ezber bikin em ê bi hevdû re bibêjin îca me biryar da em tomar bikin bi şêweyekî fermî û hemû hunermend bibêjin êg dema wî hebû yan jî êg hayê wî jê çêbû belkî gelek hunermend hayê wan jê çênebûn di vê zerfê şer de yanî pêr negihan ku ji tev dar bibêjin bê werin hazir bibin îca hema wek tiştekî sembolîk bû ew ji bo ku tenê em bibêjin helwesta hunermenda li Rojavayê Kurdistanê ew e ku em li kêleka hêzê xwe ne YPG, YPJ û ji xwe Qesedê. Îcarê di vê çarçoveya hanê de ev strana hanê hat û awaza wê jî kekê Selman danî û helbesta wê jî çêkiribû. Baş. Me li ba min li studyoyek min biçûçik heye li malê home studyoyê tiştekî wilo a malê yê. Me tomar kir û hunermend hatin bi nav leza 24 saeta di me ew hazir kir. Ew jî ji bo ku em helwesta hunermendên Rojavayê Kurdistanê bidin û biryar ew bû ku em çeka jî hilgirin. Belê. Û li kêleka şervanê xwe yanî ku pêwist bibe wê nîşanê dide ku hemû civak dikeve amadebaşiyê ji bo hilgirtina çek ji ber ku bi rastî zimanê zimanekî din tune ku bersiva van kesên hov bidin ji bo parastina devera xwe. Baş e mamoste xalên giring tanî ziman. Jixwe ev berhem ji li gorî te anî ziman ji gotin û awazê mamoste Selman Îbrahîm. Belê. Ê kurdî ê kurdî jî ew? Her ew bû. Aha, baş e. Niha mamoste xalek te anî ziman min ê jî bipirsiya mijara hilgirtina çek jixwe berî çend rok jî belkî divê Vîdeoyê jî di me dît hunermend ra çi çek li gel ku hunermend bi xwe jî çekek wî heye ew jî dengê wî û stranê wî û awaz awazên wî û helwest û hestê wî. Dema ku hunermend Sefqan raşt çekê çi dixwest bide xuyanîkirin? Nameya te wek hunermendekî ji Rojavayê Kurdistanê çi bû mamoste? Bêguman Şevîn hunermend ya rast û durist ew e ku rah ji tembûra xwe saza xwe. Nivîskar rah ji pênûsa xwe. Şêwekar rah ji firçeya xwe a ku pê diresimîne. Lê em me dît ku seferberî îlam bû, hat ragihandin ku hemû civak têkeve amadebaşiyê di ji bo parastina xwe. Ew ev zimanê gi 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 vana pê fêm dikin bi rastî ev hêzên tundrew û DAIŞ'a bi cil û bergê nih yanî evana ji ji vî zimanî fêm nakin. Ca ji loma jî wexta me xwest ku hunermend radijin çek di civaka de tê naskirin ku kesê hunermend dawî kes ê ku ê ku zimanê çeka bi kar tînî yan jî radij çeka. Dema ku hunermenda çek rahiştê dêmek kesek nema mustesna jê. Belê, bûyî dema berevaniyê, bûyî dema ku berevaniyê li hemberî xak û gel. Bêguman, ê me jî me xwest em vê nameya hanê bigihînin bi rastî. Hunermendê Rojavayê Kurdistanê dema ku rahiştin çek dêmek civaka Rojavayê Kurdistanê tev did amadebaşiyê de ji bo hilgirtina çek. Belê, baş e mamoste ji xwe. Gelek berhemên te yî şoreşgerî henin, nexasim di vê heyama dawî de derketine, yek jê jî ya ku behsa Şehîd Ziyad kir, her wiha jî berhemek li gel hunermenda hêja Nisrîn Botan. Em behsa van berheman jî bikin. Derxistina van berheman di vê heyamê de çiqasî giring e û bi çi rolî dilîze nexasim ji bo xelkê û moralê xelkê? Bi rastî stran ew tê yanî ew xwe ferd dike bi rastî ê min li wan wek sefqan. Dema ke em dişopînin rewşê û nûçeya tev de em ana çavekî me heger li karekî be çavê din li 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 sosyal medyayê hela bê çi diqewime. Îcarê bi rastî min dît şerê Şêx Meqsûd de wilo şervanek diaxive dibê em li pişta we ne û dibê moralê we çawa yê ew ê hanê kesekî Efrînî bû şervan ew jî dibê heval moral hezar in. Ca ji loma min min nivîsand min dîroka kevin dema ku Derwêşê Evdî li hespê xwe siwar bû bi wê moralê hanê bi wê hêrsa hanê îca min got li hespê Derwêş siwar in heval moral hezar in. Bakur başûr rojhilat bi hev re yek biryar in. Ji loma jî yanî wê çaxa hanê min nas kir ku birayê me nî li her sî aliyê Kurdistanê din û li dinyayê tev di kurdê me me bi tenê nahêlin û wê pişta me bigir ji loma jî bi rastî min got Şehîd Ziyad jî wexta giş biryara manê û berxwedanê da û şehîd bû bêguman ew yanî lêvedanê wê li ser civaka kurdî hevalê me Xalid Umer li ser yanî nivîsandibû. Ew jî û şehîda me yî awa ku wê ji belkonê avêtin şehîd Amara. Ew jî her du jî me stran herkê li ser wan çêkirin di dema wê de şevîn. Û ê min ji xwe bernama min î zindî heyî ji hema eyne di bernamê de min digot yanî wê wê xwe ferd kir. Lazim em jî wek hunermend ev bûyerê hanê çilo şer dibe çilo êşê mileta di dîrokê de dibin dimîne û dimîne dema ku huner destê xwe davêjê dema ku dibe huner. Dema dibin belgefilm, dema dibin helbest, dema dibin stran, dema dibin tablo. Wexta ev evana dibin bi şêweyekî hunerî dimîne ji civakê re û dimîne heya heya heya. Yanî heya ku kurdek hebe wê nas wê wê bê bîra wan di riya stranê re ku ku Şehîd Ziya çi qasî mêranî û mêrxasî kirî em pê serbilind in û evana dibin nemûne û efsane ji bo me dema ku em wan belge dikin jî bêtir. Belê wek hunermend tu dibînî ku ev êrk e tê xwestin dema ku yê hunermend karibe rewşa gelê xwe, lehengên gelê xwe karibe belge bike bi dengê xwe ta ku bimîn ji bo dîrokê û ji bo parastinê û ji bo nifşê bê gerek e ew hunermend bi vê rolê rabe. Niha di tevgera hunerî mamoste li Rojava taybet çawa dişopîne di vê dema hand û derxistina berhemên şoreşgerî? Ji xwe doh bû. Me stranek din me tomar kir. Em û hemû şagirtên Amûjgeha Bilind a Muzîkê li li Rojavayê Kurdistanê a li bajarê Dêrikê. Ew ciwanê hanê me dan hevdu me sirûda ciwanan çêkir. Ev jî tê tomarkirin di dîroka miletê Kurd de ku çiqasî wek ey reqîb bi zehmetî di zindanê dihat çêkirin. Sirûda ciwanê me jî di vê rewşê şer de rewşa ku erk hatiye xwestin ku hemû ciwanên me û hemû miletê Kurd li derdora hêza xwe bê û xwe bide hev. Ev strana hanê jî me tomar kir, ew jî dibê ey ciwanên miletê Kurd îro roja rûmetê cil û bergên qelsemê ra hew nema li bejna me tê. Wek erkekî dibînim bi rastî dema me ji xortar got hûn ê hazir bin ji bo em klîpa wê çêkin li dewara Rojava hemû hatin hazir bûn. Bi dehan hatin hazir bûn. Hunermend ana dibîni bi rastî îro jî me min têkilî kir li gel gelek hunermenda ka helwesta we çi ye em çi bikin. Tev di hazir in ji her tiştî re şevîn. Ji her tiştî re hazir in û tev di wê baweriyê de ne ku hunermend divê dengê gelê xwe biniha û divê rola xwe bilîze. Ne bi sazê tenê bi her tiştî bi xwîna xwe jî. Çi bê xwestin gerek. Îcarê hêvî dikim em em hewcedarî bêtir xwînê nebin û em ev şerê hanê jî bi serbilindayî raweste bi bi encamnî serkeftî ji bo miletê me ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê înşeallah. Bi dawî bibe. Belê mamoste niha berî hinekî jî te got mijara ku gerek me bi tenê nehêlin em bêjin her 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 aliyên din ji Kurdistanê banga te ji bo hunermendên din û ji xwe gelek hunermendên ji aliyê din jî nîşan dan piştgiriya xwe ji bo Rojava çi bi dengê xwe çi bi xwepêşandanên ku hunermend jî tevlî wan xwepêşandanan bibûn tu çawa dinirxînî tevgera hunermendên aliyên din ji Kurdistanê û banga te ji bo wan çi ye? Berê ji xwe helwestnî pir baş hatin dan. Belê. Ji aliyê hunermendên Kurdistanî ve li hemû aliyên Kurdistanê û û gelek jî heyanî niha bêdeng in bi çi baweriyê dişevîn belkî gelek hunermend bi wî çavî lê dinerin ku aneka ne dema stranê aneka yanî ka xelk xemgîn in ka xelk meselen di şer de ne berovajî wê îro min peywendî bi çend hunermendan kir yanî ka deng ji we nayê ka em çi bikin ka hûn çi dikin. Ê Kurdistanî jî ha ne li vê derê tenê. Ê digo ma ka Kurdên Rojava em em wek bê em şerm dikin em stranê çi em got çima hûn şer dik şerm dikin. Hunermend divê destê xwe deyne ber devê xwe bisekine û li şervana binere bê hela bi ser dikevin yan na. Ev çi tişta xerîbe ya. Gerek hûn tev di têkevin li vû tevgerê de. Ya li mala xwe tu li Ewropa bi tu li kû derê bê belkî cîkî bi ewle bijî tu derkevin ne şerm e. Bêj bêz dengê xwe ji bo birayê xwe nî Rojava stranekê çêbik bawer bik her tiştekî her çalakîkê her yekî li derve hunermend ne hunermend. Li alîkî li Kurdistanê gi dev ji karê xwe berde, dev ji xulê xwe berde, di xwe pêşandanekê dengê xwe digihîne jiyana mirovekî li Rojavayê Kurdistanê rêzgar dike. Dibe mertalek li ber sînga şervanekî yan şervanekê himber van dagirkerên hanê. Îcar ji ber wilo jî bi rastî nameya min ji bo wan û banga min ji wan re kesek bêdeng nemîne, kesek bêdeng nemîne. Her kes bi şêweyê xwe. Yanî ana em dadikevin sûkê carna Em tiştekî dikirin, em dêvana ji bo penaberê Rojava ne. Yanî ez dibêjim banga min ji bo hemû bazirgana jî, ji bo hemû dikana ê gil me guhdar dikin. Gerek ew jî para xwe têxîne. Gerek ew jî yanî hema em nabêjin belaş bidin lê fêdê nekin. Ana ne dema wê ye. Ana dema ku civak hemû hevdu bigire bi hunermendê xwe, bi bazirganê xwe, bi karkerê xwe, bi şagirtê xwe, bi her kesê xwe. Belê niha dema strana şoreşgeriyê. Wekî ji xwe ez komênt bikim di derbarê nerîna ku gerek stran ne ne bi coş be, ji xwe niha dema strana bi coş e. Strana ku moralê bide xelkê, ev yek jî ji taybetmendiyên strana şoreşgerî gi moralê bide, hest bide. Niha ji ber ez dizanim mamoste tu baş helbest û stran çêkirî, çi evînî û çi şoreşgerî. Gelo strana şoreşgerî wek nivîsîn û wek Awazkirin wek bi bandor zehmetir e ji ya evînî? Na bawer bik Şevîn na ne ne zehmet e. Yanî her du jî dikare bêje yanî bêtir strana şorişgerî bûyer wê tîne. Yanî dem wê tîne. Bûyerê ku li derdora me çê dibin wê tîne. Ji loma jî dibê li gor salê tê fesalê. Yanî li gor Demê û bûyerê strana şorişgerî xwe çê dike. Ne meqûl e meselen ez di şer de me meselen û ez behsa ez bêm meselen ez ez ji Kurdistanê li bistirêm û ez behsa wî şerê hanê nekim. Ne meqûl e gi şerê me meselen di bajarê Şêmeqsûdê de bû, di Efrînê de bû û ez ez stranekê çê bikim ez van bajara neyînim bi nav nekim meselen. Heger meselen em carna dibêjin navek. Wekî li operasyona xwe em dikin mesela em wî navî lê dikin. Hêzê me navek li wan e, em dibêjin meselen YPG, YPJ, QSD em wî dixin nav de. Ji ber ku em dixwazin ji eynê bûyerê re çêbû wê wê bûyera ku di dîrokê de çêbûye em him tewsîq jî dikin bi wê strana xwe û him jî tînin ziman û em morala jî û hêrsa jî tînin wan xwediyê wê biryara han. Baş e mamoste ji xwe wekî hunermendekî navdar ji Rojavayê Kurdistanê tu çawa ew xwepêşandanên xelkên me ji her çarparçeyê Kurdistanê û li seranserî cîhanê tu çawa dişopînî, tu çawa dibînî, gotina te ji bo wan çi ye? Doh em tevlî çalakîkê bûn li Holendayê li pêşiya sefara Amerîkî bû. Bawer bik dengê xelkê dihat dema telefon vekirin ez dora pênc deqakî mam heyanî gi derfet çêbû giz biaxivim. Dengê wan ji dil dihat wilo ji dil dihat te zanîbû ku ev xwediyê meselê ne yanî kezeb şewatê wê yeka hanê ne. Xelkê me diçûn slogan bi hemû zimana digotin. Yanî ev jî bi rastî barê wan e, erkê wan e û vê yeka hanê ew nîşan da ku xelkê me yî ku li derveyî welat in, belkî fîzîkî laşê wan li derveyî welat in lê rihê wan li hundirê Rojavayê Kurdistanê wek ku çi kurdek hebe ku dilê wî lê dide ji bo Rojavayê Kurdistanê. Îcarê banga me dîsa ji wan re wek hevalê me nî li bajarê Kobanê digotin ê ku di çemberê de niha ji xwe em dixwazin dengê wan jî bigihînin. Hevalê me digotin gerek Kurdê me yî Ewropa ji kolana ne yên ji ber hêviya me ew e. Em di şer de têra xwe hene. Em karin şer bikin û em li ber xwe bidin heya ti bê bes. Lê em dixwazin ji alîkî di de li ser maseyê em pişta siyasetmedarê me xurt bi, pişta şervanê me xurt bi li ser maseyê karibin em mafê xwe xurtir bikin. Bera wana ji kolana ne yên. Çavê wan maç dikim yek bi yek. Ev yek dide nîşandan heger çûne jî erê çûne derveyî welat lê rihê wan li hundirê welat e û em destê wan dikvêşin û bera berdewam bin. Belê. Baş e, projeyên te di dema bê çi hen mamoste? Te anî ziman ku stranek hey duh te tomar kir. Ji bo dema bê çi din henin tê derxîn wek berhem wek stran? Yanî ez nizanim çi bûyer çêdibin, çi rewş çêdibe lê em dilsozê xelkê xwe ne yanî civaka xwe ne, şervanê xwe ne, şehîdê xwe ne. Bêguman me qurbanî gelek dane. 100% di rojê bê de em em van şehîda jî ji bîr nakin. Em wek min got bibin wê bibin efsane ji bo me. Ew efsaneyên han wê bên ziman di riya belgefilma re, di riya filma re, di riya şêwekariyê re, di riya stranê re, di riya helbestê re û ekîd wê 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 keda me jî di vê yeka hanê de hebe. Û ev strana min î a Sirûda Ciwana jî înşeallah ez dibêjim eger gerek îro sibe dakeve û kam binerin înşeallah em ji xweşiya welatê xwe re bistrên şevî. Înşeallah em ji em ji serkeftinê re bistrên înşeallah. Belê mamoste Sirûda Ciwanan ya Hunergeha Welat yan Ez Sirûda Ciwanan min awaz kiribû, ji awazê min in û helbesta Brehîm Xelîlê. Kekê Serxwebûn li Hunergeha Welat ewî dabeşkirina muzîkê kiriye û ewî aranjûr kiriye yanî. Înşeallah nêzîk wê derkevin. Hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim mamoste Sefqan di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Sax be, serkeftinê ji bo we jî dixwazim. Belê. Sipas ku we derfet da em dengê xwe bigihînin xelkê xwe li hundirê bajarê Qamişlo, li hundirê welat û her bimînin berxwedan jiyan e û em çavê we jî maç dikin û destê we sax be li ser vî karê wenî hêja ku hûn moral didin me em jî bûyer guhdar dikin û jê jî hêrs werdigirin û stranê xwe jî li ser nûçeyê we û li ser bûyerê ku hûn pêşkêş dikin jî em dirêsin. Destê we sax be û serkeftî be. Gelek spas ji bo te hunermendê hêja yê Kurd Sefqan Orkêş Briya. Telîfonê te bi me re bû. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja yên ku bi riya pêla FM'ê 103.5 li me guhdar kirin ji Qamişlo û derdora wê û her wiha jî bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe kirin wiha hevpeyvîna me bi dawî dibe ji paş maykê bo re bûm Şef Hesen bi xatirê we. Pîr û kal, jin û mêr civak hemû qesedê ye. Pîr û kal, jin û mêr civak hemû qesedê ye. Civak hemû qesedê ye, civak hemû qesedê ye. Damarê dil qesedê ye, kurdîna dil qesedê ye. Damarê dil. بالقسادية تحيا قسد هي الأمل ثوارها شمس الوطن تحيا قسد هي الأمل ثوارها شمس الوطن ثوارها شمس الوطن ثوارها شمس الوطن. كمارد القسادية كرمينا بالقسادية كمارد القسادية كرمينا بالقسادية هناس هست زوم بسجيان همو قسادية هناس هست زوم بسجيان همو قسادية جيان همو قسادية جيان همو قسادية. كمارد القسادية كرمينا بالقسادية كمارد القسادية كرمينا بالقسادية. أرواحنا دماؤنا فداء لك وقت المحن أرواحنا دماؤنا فداء لك وقت المحن فداء لك وقت المحن فداء لك وقت المحن.